Em hatine ku na wer konê xwe bi me re bivedin. Min got de esmer em herin ji xwe çend rojekî bêhna xwe berdin li bin va kona razin. Berî her tiştî min arîkariya zilamê xwe kir, min arî wî kon veda. Ê ev çi kon e? Ê keçî ev konê kî ye lê? Lê ka bi serbendiyê bin heta talî ez pêşî wekim bê me çi kar tê de kir. Dê ka li jina mala me zênên bê çi zanê va hasina bi çi kênê lê lê. Ev doşeka me ye. Me zê me doşeka xwe wilo veda û min berda wilo binê kon. Dû re min xwe şik rast jî kir û min şelîta xwe anî da ji bo ku ji ber xwe ve jî piv bidê. Erê ha. Kalê me zê bê çawa ji ber xwe ve tê pivdanê. Dû re me rajita doşeka perî me ew jî re xwe de danî û lihêf û doşek û balgehê xwe û tiştê xwe me anîn. Ji xwe lê me zê jina mala çi zanê wa rast ke lê lê. Diwerin bi hevdû re meyzênin bê me çi kon ved. Esmer çi xwe pilax kiriye ji xwe lê meyzênin lê bi çekî wistaha bi rastî ji ber ku germ e. Ê dem bi hevdû re bêjin ê ev çi ye, ê ev çi kon e, ê ev keçika jî hat ya ku ev kon amade kiriye kî ye lê lê. Eva di rex rehnikê de ew sobe ye û li hêfê me wilo stûr in ji ber ku êvarî dibê serma ke qiş e. Ê ku piçek bayê hînik tê ciyan bê o bayê zozana ye ez bêya de wela min ji ser ma qufilîn. Ev jî mitfeqa me ye ji bo xwarinê tê de çêkin jina malayê hûn pê zanin divê ez firavîna çêkim. Ez heneka dikim ne ev min firavîn çêkirî ev xweha min çêkirî. Ev bûn konê me û ev bû mala me ji bo vi her sê rojê were gelek like û komêntê xwe ji me re çêkin û silavê germ ji esmer re bişînin.